Her kes ji we telefona wî heye bêguman. Yanî meselen ez jî weke yek ji we telefona min her demê bi min re ye. Telefonê ne tenê weke telefonkirin yek telefonî min bike bi kar tînim. Telef vê telefonê weke Produksiyonê, şîrketeke produksiyonê bi kar tînim. Hemû programê min di vê telefonê de ne. Ji montajê bigirin, ji deng de bigirin, ji tomarkirin û qeydê de bigirin, çi bixwazin. Çentê min jî tim min re ye. 20 sal in çentekî min î milan hê bi xwe re digerînim. Mîkrofona min jî div mîkrofonê min sê mîkrofonê min hene di wî çentî de ne. Yanî çentê min û ev telefon dibin em dibin weke şîrketekê. Şîrketeke produksiyona program û aslayîf û çi bixwazin hevpeyvînan jî. Bêguman babet jî gelek in. Mesela ez biçim ku derê mijar hazir in yekser senaryoyê wan mijaran wan mijaran dikim senaryo diçim dikim program. Kameramanê min tune ez vê ji we re bêjim. Lê diçim ku derê yekî ji wê derê tînim dibêjim were ji min re bi vî rengî teswîr bike bibe kameraman û ji we re çi dikim aslayîfan amade dikim. Min got yanî Bi vê telefonê hemû tişt çêdibe. Di navbera Hewlêr û bajarokê Behrikê de li ser cadeyê sereke firinek min dît. Her carê dema ku di wir re derbas dibim bi rastî bala min kişand firineke nanê germ çêdike. Piştre ez pê hesiyam ku xwediyê wê firinê kurdekî ji Kobanê ye. Kêfa min tê dema ku dibînim xelkê me li vê derê kar dikin. Bêçare namînin, hem jî xelkê li cem xwe didin karkirin. Yanî hem qezenc dikin hem jî qezencê digihînin welatê xwe. Bi vî rengî min programek ji we re amade kiriye. Karmendekî li wê derê ku di firnê de dişixulî jî min kire kameramanê xwe binêrin çawa nan tê çêkirin û firineke çawa ye. Ez ji Hewlêrê dihatim Behrikê karekî min hebû li vê derê firinekê rast hatim. Bi rastî gelekî bala min kişand li ser cada sereke ya di navbera Hewlêr û Behrikê de nanekî xweşî çêdike. Ez çûm min xwest meraq kir ka hele Kî ne xwedî vê firnê? Em ê niha derbasî hindir bibin. Xwedî firnê wê ji me re behsa firna xwe bike, kengî ev firne ava kiriye û çawa kar dike û çima ev firne li vê derê vekiriye. Em ê bi hev re derbasî firnê bibin û binêrin ka ev firin çawa kar dike û çawa nan çêdike. Teqrîben 15 sal e vî korî dikim. De zehmetê xwe jî îşte firneyê germ e. Yanî zehmet e. Yanî ne tişkî qolay ye. Erê walla. Min ra dibin xeylê Telikê, ez ji gundê Telikê me. 2014 de em hatine vê erkê. Em hatine vê erkê em 2014 de me şixulê nan kir, mendûbî me mendûbî. Min nan didanî heya 2000 em bibêjin 22. 22 eger fikra hata me ku em firnê vekin. Çend kes cem te kar dikin? Teqrîben 15 kar dikin di hundir me em dî firnê de 15. Û yê belev dikin jî hene? Yê belev jî dikin yê dûrî heftin heştin. Elhamdulillah. Rojê çend nanan, çend repte nan difiroşî? Walla em tiştekî meşagilê me hene li ser va mewzueyê bi xwe de. Çima? Em seqafatê me wanî em ser hev dişkeyînin tahmê bi hev bi me de. Ne xweş e. Ne xweş e. Bence em hêvî ne îcar wekî reqabeke wekî tiştekî hikûmet pê derxê yanî rastî ev nanê me yî sûrî ku hatî vêrê kemiyeke pir e ne hindik e yanî em bibêjin ku hikûmetê winî hoca me nebe yanî em seqafatê me win qebûl nake yanî xelas. Kontrol heye kek Xelîl yanî muraqebe. Beledî tê kontrol dike? Beledî sihetê her wext meselen heftê carekê tê dinêrin. Hemû tiştê te temam. Hemû tiştî temam dikin. Nabê qebûl bibe dibe kî hemû tişt pak be yanî. Çend saetan ev firin dişixulê kar dike? Ev firina teqrîben neh saetan dişixulê. Neh saetan dişixulê. Piranî karê we bi roj e yan bi şev e? Karê me em bê saet şeş jî êvarê dest pê dike heya em bibêjin întaja xwe derdikin xilas dibe. Bi şev. Em çûn jêr germ bû bi rastî. Havînê, havînê karê firinan gelekî, gelekî zehmet e. Saz ê havînê na biçe zivistanê jî herareta wê kêmtirî wanî bê nameşe. Divê ev herareta hebe yanî. Xelîl hûn ard ji ku derê tînin ard? Ard bi tirkî ye ez tirkî, tirkî. Ardê me yê li vêrê Kurdistan nabe, nabe nabe. Nanê spî ye yan nanê esmer hûn çêdikin? Nanê spî. Nanê spî çêdikin. Erê, esmer şixulekî dîn e cîda heye. Erê. Bihabûn heye yanî kirîna ard û ew. Staz dolar ferq gelkî dike dolar erê dolar meselen ard giran e tiştekî mişkelê me ard e yanî ard piçkekî hikûmet musaadê me bike em bê nana baştir bê jî baştir bê erzantir bê yanî. Her reptakî çend nan têda ne? Her reptakî niha hesabî ew e staz her reptakî niha şeş in meselen niha şeş hesabê xwe bikin şeş dikevin yekî ev perê xwe derdixe em şeş dikin yekî. Meselen ku ard dakeve erzan bibe dibe heft û heşt jî. Mala te ava kêfxweş bim. Berî vê ez mehekê li vir re derbas bûm bala min kişand bi rastî. Min got ez ê carekê werim li vir programekê hema li ser piyan çêbikim û kêfa min hat min tu dîtî û kêfa min tê bi rastî. Xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê werin li vê derê kar bikin û xelk li cem wan kar bike û Elhamdulillah, elhamdulillah, erê erê elhamdulillah na wala em di şixulê xwe dikin û alim jî dîş me memnûn e û tên nan diecîbinin, tên nan jî dikirin. Her serkeftî bî û her berdewam bî. Ser çavê me re hatin spas. Ser çavê me gelekî spas. Gelekî spas. Her sal ser çava. Gelek spas.